Dinya disincire û Kurdistan li benda dûmahîka şerî ye. Kurdistan jî di nav de, ev şerê di navbera Rûsya û Ukraynayê de ji bo tevaya dinyayê şerekî qederguhêr e û dawiya vî şerî wekî destpêka qonaxeke nû tê zanîn. Li çar hêlên Kurdistanê hêzên Kurdî hîna helwesteke zelal nîşan nedaye, li benda encama dawiyê ne û di xema rojên bê de ne. Rojava jî dikare bibe meydana şerî. Berî ku guleya pêşîn a şerê Rûsya û Ukraynayê biteqe, Rûsyayê çeper û baragehên xwe yên li Sûriya û Rojavayê Kurdistanê asê kirin û dest bi rahênanên leşkerî kir. Çend rojan bi şûn de Balyozxaneya Amerîkayê li Şamê ragihand, êdî dem dema hesabxwestinê ye û divê Beşar el Esed cezayê xwe bistîne. Gelek welatên dinyayê di taya gaz, genim û zeyta Ukrayna û Rûsyayê de ne. Lê belê rayedarên Birêveberiya Xweser ji wê yekê ditirsin ku peşkên vî şerî rasterast li Rojavayê Kurdistanê jî bikevin. Lewra li Rojavayê Kurdistanê hêzên Amerîka û Rûsyayê rasterast di nav rûyê hev de ne û baregehên wan gelekî nêzî hev in. Û her tişt dikare biqewime. Heta kêliya amadekirina vê raporê jî aliyên fermî yên Birêveberiya Xweser tu helwest raber nekiriye. Yek bêdeng e, yek jî aştiye dixwaze. Herêma Kurdistanê ku gelek kampanyayên Rûsî yên petrolê lê dixebitin, ew jî bi cezayên aborî yên li Rûsyayê bandor dibe. Di qada siyasî de tevî ku meyldara Amerîkayê jî belê Herêma Kurdistanê jî mînanî Rojavayê hîna bêdeng û bêhelwest e. Li Bakurê Kurdistanê Partiya HDP'ê tevî şeş partiyên din bi daxuyaniyeke hevbeş hem Rûsya hem jî Amerîka rexne kirin û tenê got, Divê em dengê aştiyê û biratiya gelan bilind bikin. Di vî şerê giran de hêzên Kurdistanî bêhtirî xwe bêlayen in û wisa dixuye ku çaverêyên qonaxa piştî şerî ne. Lê dibe ku di rojên pêş de bi gotina Serokê Ukraynayê bêalîtî nema ji kesî re biqede. Li gor te, ji şerê Rûsya û Ukraynayê encameke çawa derdikeve û çarenivîsa Kurdistanê ber bi ku ve ye?